Birayê min nûçarît Ebû Şêro ne denge û bêje. Bes behra hunermend ew stirhana Ehmedê Îskan kê stirhanbêj hate gotin camêr pirsyarê jê bikin bizanibin salfa wê bêjê wa bû wa bû li filan derê bû çî roj. Mago dalal dalalo dalal dalalo dalal dalalo to ağay. Min dî Nûrayê bandeke Fetîhayê gulî da birê agirê mala bavê te ketê. Bilal me ne destê rabenda mêzînê sê rabenda qurixê şaliyê wa zirganê. Şewq û cemala vê stêrê nedaba sirta mozekê. El guhra kelemozê el beşna û Ehmedê wîskan el vê dinê şkeftê mîra teke dev soranê weylê weylê. Eşkeftê mîrata devsoranê bila newa bavê mala Osmanê derwê Simaîlê Dawud Malik mîratê midûrê wê siyavê re wextê li beyana sibê da el çayê gurdila şewitî tabûrek eskerê dewleta Tirkê nezamê rakirine ser serê û Ehmedê Wîskan bavê Faîq û Terhû Torînê mala çeto beglegê Kurda el ser serê vî xweşmêrî xweştê dengê gimîne topa sîqînê xedara Dengê têlma û tematîkê dewleta Tirka mîratê ta xir Medîna Xopanê Merre Roza û El ser beşnûbara û Ehmedê Wîskan Dawayla gulî da birye xweş tê dengê vêdinê eşta talim hûre nezamî danê weylê weylê. Aval taştan mehûre nezamî danê Saeta lêkê û esriya danê wê varê Me derbû gulek û risasê de yel bejna Ehmedê Wîskan li bavê Faîq bavê Terho Min dî şob û dilopê xwînê xwe berdabûne El vê dinê ser rextê Kemaliyê ser fedlê mîrata Cemedaniyê Me serê vî şêrî jê kir bû avîte bajarê Sêrtê Me têl û têl xerab dane bajarê Enqeranê Wizareta Kemal Paşa Hûn ê pê bizan me kuştî Ehmedê Wîskan bavê Faîq bavê Terho Torînê mala çeto beglegê Kurdan me xera kirî hêlnêt qadilan û qaçaxan û mehkiman û xoniya da weyla gulî da biriyê meşkênan milek ji milêt Kurdistanê weylê weylê. Axa û axayê Ehmed û axayê tu gula sarayê tu bûka peyayê tu aboqatê dayr û mehkimayê tu kulîka welatê xerza şax û pel vedayî tu bi emir zarokê xwedê zanê li vê dinya kiçikê hevdirayî Min nizanî tu bi emrê xwe zarokê ens û cinsê qadilê cindirmê li Tirkayî. Da kula û Ehmedê Wîskan kuleke giran a. El welatê xerza şewitî, li qebristana ser dilê wê xwîşka te de şax û belwedayî weylê weylê. Pênc lehnê Evderwêş in. Pênc serîqa tê te gotin. Yanî pênc serîqa çîroka wê bi aliyekê em niha nekarin mesela gelek stranê me hene bi saeta. Yanî ez bi xwe şexsiya xwe derwêş pênc saeta dibêjim. Xêr çîrokê. Yanî em neşên ebêje ev stranê li dûr û dirêjê dû dirêj gelek in. Mesela micala me nîne, micala televîzyonê nîne, a biradera nîne Ebû Şêro. Em van tişta bêjin. Yanî wekû Derwêşê Evdiya, wekû Seyîdxanê Kerra, wekû şerê Girê Tilhenê Îbrahîm Paşa ya, wekû şerê Newaxa Îbrahîm Paşa ya, ev gelek dirêj in evan strana. Yanî wextê Eferê Geysî em tiştekî kurt qut kin. Ha? Wextê Eferê Geysî û Şêxol Ecîl û Çêlê Îbrahîm ev. Serokhozêt eşîrêt Ereba bûnê cerda Tirka ez çome deşta Heranê mala Şêx Seddam neviyê Eferê Geysî. Il gel neviyê Derwêşê Evdî li Wêranşarê ez çoma. Min ê il Heranê ne. Qeza Heran. Wextê Temir Paşa gote qehweçî fincanê bîna cerda Ereba ew 1700 swarê Ereba ew sê roj bûn il cerdê de a û bên hêriş bikene ser Mila, ser Birahîm Paşa. Fincan fincana qehwê digerand digot egît û pêlewana heçê ji wa ji min re fincanê raka û çê sehya cerdê ji min re bînê ez ê edlanê demê tê. Wextê cerdê ereba wextê derwêş hat dest avîte a fincanê. A dibêjê ez derwêş im derwêşekî har û dîn im. Ez ê ji beramberî eşîra Mila fincanê ji destê Temir Paşayê xwe rakem û hilînim. Bes gote paşa bi serê babê te wextê min xwe berdabû cerda ereba bê lê qûçê 1700 sarê tirkan a. Wê cem mirinil bîra kekê Se'do Dewrêş nayê ez wê rojê li nava dijmina kifirê xwe li serê xwe wertînim. Min ê ez nasekinim yas eseya cerda bê lê qûçê ez ji zor Temir Paşayê Milî Paşayê xwe nê zengo zêrin re bînim. Yanî ev bi stirhan tête gotin. Bêje çîroka wî gelek a, gelek car a. Mala Evdî Axa, Babê Derwêş û Temir Paşa li hev ketina, jêk cuda bûna, jêk qeherîna û dîsa hatine defê. Em ê vê wextê çoyî cerdê û şehîd keftî. Em ê vê bêjin. Adnan beje dilê milyana babo dilê milyana. Ez el qazana ebre el berya wêran şara şewtî meczekem midî konê Temir Paşa weke tidareka felekê konê brîşê vegirtay weke xanayê. El mesar bû cerdeka erebal vê dinyay 1700 swarê Tirkan û geysana. Şêxol Ecîl û Çêlê Brahîm û Eferê Gezîl vê dinyayê serokê eşîre wan. Evan her sê şêxa ji yek re sond xwara bi qeseman û Qur'ana em ê hêrişê bavjin ser Xwedê zanê eşîra mila el vê dinyayê beriya wêran şarê bikene gêda swarana. Em ê konê Brahîm Paşa li vê dinyayê bavjin berde vê şûra bikene cuhirê di hespana. Em ê ji wan bisînê ev darê zorê Fetûma Elo Sincarî Edla Xwedê zanê beyaza şeş perî Em ê bi darê zorê jê bistînê ji bin konê tebir peşa Edlana paşê dosta swarê hedban Da way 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 lal min keseriya derwêşê Evdîl vê dinyayê dil demayê. Ednan Edbêjê bavo dilê mî de bêyo min dil fecr û beyana sibê de Konê Temir Paşay milî weke ti diraka bajarê felekê li vê dinê konê rîşî vê sibê danî li qazana ebrê Qehwekê Temir Paşa wa girek da daşdarê binavê çêkir qehwa berê sibê yo El vê dinyayê fincan danî ser zehrê yo Gira.